Herçende pirsa referandumê de niha da li Herêma Kurdistanê bûye babetê germê rojevê û li hemû cihan dê te behs kirin. Parêzer û çavdêrên siyasî li Duhokê jî dibînin ku girintiya serkeftina vê proseyê kiriziya navmala Kurdî ye. Her wasan karakêna dam û dezgehên şerî ye. Wê yekî jî dibêjin ku ta niha nehatiye zanîn ku dê li Kîrev proseyê birêve çît û dê çawa dewletên cîran bi taybet Iraq bu ve pirsê razî bîtin. Pir giring e em bîr li çarenûsî miletê xwe bikeyin û bica preya referandumê bîtin yan her rêyeka yî tir ve belê ev pirsa henê wekî me behjê kirî çûke pirseka niştîmaniyê girêdayê ek xelkê Kurdistanê ve ji ber hindê girentiya serkeftina vê pirsa henê ekreziya navmala Kurdiye û her wisa karakirina dam û dezgehên şerîyên xelkê Kurdistanê ye û bi taybet Parlamanê Kurdistanê çûke piştî encamdana referandumê preyên yasayî preyan Parlamanê Kurdistanê dê sengê xwe mastir hebîtin û dê dampêdanê baştir hebin û bo nav û navbangên me wek û xelkê Kurdistanê dê baştir bitin. Yanî ev referandûma henê bi çi rengekê bitekirin ez biharim encamê tu dê erênî bin çûke ev wekî me gotî pirseka niştîmanî ye lê heke preya dam û dezgehên şerîyên Kurdistanê bitin. Heta vê gotî diyanîne ka referandum dê li kîrê hêtekirin dê çawa hêtekirin yan referandum dê bûçe hêtekirin. Çûnkî heta vê gotî diyara seranên siyasiyê herêmê ne li ser şaşên televizyona belkul piş perda ew çende hem bû dijminê kurda hem bû xûbxû jî diyar kiriye eger referandum bihêtekirin jî ne şert em dewletê ragihênîn. Eger ne şert û dewletê ragihênî te berênike referanduma kirî û pitiş notu sadê dengît belê tînayî. Çi pêdiviye tu carek odî komalgehê dewrûberê me yê cîhanî û dewletê eqlîmî carek odî fîma raberde ve. Encamdana referandumê li Herêma Kurdistanê bûye cihê pirsyarê li dev çavdêran. Wek ew dibêjin bê hîç amadekariyek û razîbûna layenên siyasî û ekreziya navmala Kurdî dê salda mihala referandumeka serkeftî bêhet encamdan. Serbarî Herêma Kurdistanê tûşî mezintirîn qeyranên darayî siyasî bûye karvedan û boçûnên cuda li ser rastê navxwe û derve bo pirsa encamdana referanduma Herêma Kurdistanê li dîv xwe da înayîne. Nijar Muhammed Kursat News, Duhok.